Berdevka YPJ'ê Roksen Mihemed di derbarê danûstendinên ji bo YPJ'ê di dema entegrasyonê de tevlî televîzyona me bû. Roksen Mihemed diyar kir ku dîrok û destkeftiyên YPJ'ê bi dest xistiye temsîla hemû jinên di nava Sûriyê de ji hemû pêkhateyên xwe dike. Roksen Mihemed ragihand ku gelek gelek berpirsyarên hikûmeta demkî hebûna YPJ'ê di nava artêşa Sûriyê de qet qebûl nakin. Roksan got, Ew dixwazin YPJ'ê di nava hêzên ewlekariyê de bi cih bibin. Ev jî di şexsê YPJ'ê de neqebûlkirina tevahî jinan tê diyarkirin. Lewma divê şerteke qanûnî çêbibe ku mafê jinan û bi taybet artêşa YPJ'ê di nava Sûriyeyê de misoger bibe. Ne tenê ev şervanên heyî ne, mijar ji hejmarê şervanan mezintir e, mijar hebûna û nasname ya jinan e, doza jin yê ku temsîl dike. YPJ ew dîroka ku ji 2000 û em bêjin ji destpêka şoreşa Rojava 19 Tirmê heta roja îro kêlîn ku em îro tê de jiyan dikin, dîrokekî rastî jî bi bi tekoşîn, bi berxwedan, bi berdêlên gelekî mezin, bi pêşengtiyeke rasteqîn ku him ji civakê re him ji jinan re daye rastî jî îsbatkirin. Ew nasnameyê ku rastî jî YPJ temsîlî Sûriyê ev ya narazîbûna xwe dide diyarkirin yan jî tê ferzkirin ku YPJ di nava artêşa Sûriyê de nayê qebûlkirin. Hin rêveberên hikûmetê derdikevin, hin nûnerê wan derdikevin dibêjin divê ku YPJ beşdarî hêzên ewlehiya hundirîn bibe, asayî wê çiqas rastî jî cih were girtin. Evana rastî jî niha em viya dibêjin. Yanî rast e di artêşê de a ku niha heyî jin nîne lê em bêjin a beriya wê jî jin hebû. Îro jî eger îro em behsa nûjenbûnekê bikin, em behsa tiştekî nû bikin di Sûriyê de divê ku şereketekî rast hebe. Ew şereket çawa dibe? Niha behsê entegrasyoneke asayîşê bibe. Çima? Ji ber ku endamên jin yê ku di nava asayîşê de cihê xwe digirin têra dikin ku rastî jî rolek ku leyîstine û rolek ku bileyîzin têra xwe dikin, pêşengtiyek ku kirine diyar e û didin diyarkirin. Lê parastin tiştekî cuda ye. Parastin îro jî em behsa hêzekî parastinê dikin. Eger îro jin di nava parastinê de nebe, Me dît ku bi salên dirêj yê ku me jiyan kiriye, rastî çi zûrdariyê hatine, rastî çi kiryarên hatine, rastî rastî jî rastî çi em bêjin beralîkirinê hatiye. Îro ji hişmendiya heyî em dikarin bi hişmendiyê va girê bidin. Yanî hişmendiya neqebûlkirina jin ya hişmendiya neqebûlkirina ku YPJ di nav artêşê de vê dide diyarkirin ku di şexsê YPJ'ê de neqebûlkirina tevahî jinan Vê asayîşê de qebûl dibe, nava artêşê de qebûl nabe. Nirînekî perçe ye yanî dixwazin mijara jin perçe bikin. Li vir dibe, li vir nabe. Li vê xebatê de dibe, vir nabe. Ê ev jî hişmendiyê ku zilam her tim dixwaze vê ferz bike ku li gorî xwe em bêjin rol bide jin. Li gorî xwe cih ji bo jin eyar bike. Li gorî mêjiyê xwe, li gorî desthilatdariyê xwe.